Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gul pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîst û siyê meha Cemayîzul-Axirê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku hîvdehê meha Sibatê ya ji sala 2020 a roja Duşembê li gundê Xelîla li camiyê piştî nimêja eşyayê bi Mala Muslim ê Mala Me'zû em vê dersa he dixwînin ji sûretê Îbrahîm Ayeta sih û çara heta ayeta 42 a. Dîsa di vî sûretî de Rabbê alemê gelek di kaînatê de ni'metê ku ji bo însana xuliqandine gelek tiştê ji xwe kaînat û tiştê di kaînatê de hemû di xizmeta însanî de ye. Dar û ber û roj û heyv û stêrk û tişta ku em dizanin ya ku em nizanin, em madenê binê erdê bin, petrol bin, gaz bin, bê çi ye welhasil zêr e û zîv e, maden. Tiştê di erdê, ser û erd, ser erd û bin erd û ya asîmana kaînat û tiştê di kaînatê de hemû ji bo însan e. Hemû jî di xizmeta însanî de ji bo xizmeta însana çêbûna, însan jî ji bo îbadetkirinê. Ku ji Xwedê re teslîm bibe, ji qanûn û nîzam û sîstema wî re teslîm bibe. Kaînat bi girê xwe ve bi hûrê xwe ve tiştê di kaînatê de dar û ber û roj û heyv û stêrk û gezegen û fêkî û team û heywanat hemû ji wezîfa xwe dikin bê xwe teala çi program û çi wezîfe daye wana ji wê program û wezîfa xwe dernakevin. Xizmeta xwe dikin ji insana re xizmetê dikin lê belê qismek insan î zalim a û î kafir e û nankor a wezîfa ku ji bo wê hatiye xuliqkirin wezîfa xwe nayêne cih ji Xwedê re teslîm nabe qanûn û şerîeta wî qebûl nake dînê wî qebûl nake baweriyê bi roja qiyametê nayêne û jê re taat û îbadet nake ji xwe wezîfa însanî jî ev e Wa ma xelaqtul cinne wel înse illa liya'budûnî Min cin û însan tenê ji bo yî ku ji min re îbadet bikin min wan xuliqandiye ne ji bo yî ti tiştî dî. Ez rizq ji wan naxwazim. Ez naxwazim ku xwanê bidine min. Îhtiyacîya min tiştekî nîne. Ew e divê ku emr û fermanê min bêne cih. Êdî Rabbê alemê dîsa di vê ayetê de ji me re dibêje Wa atakum, Xwedê Teala daye we gelî însana, min kulli ma seeltumuhu, çiqa tiştê ku we jê xwestî. Yanî bê we çi xwestiye, we daxwaza çi kiriye Xwedê Teala daye we. Yanî çi kêrî însanî werê Xwedê Teala daye wan. Yanî ya ku hê nexwestina wê ê pey re bixwazin yanî ji bo îhtiyaciyê xwe çi xwestibin û pey re îhtiyaciya wan bi çi çê bibe wê çi bixwazin Xwedê Teala hemû dane wan. Hê nexwestin jî hê nexwestin jî Xwedê Teala zanê ku wê îhtiyaciya wan pê çê be wê bixwazin Xwedê Teala daye wan. Ma beriya niha Ez bê 400 500 salî berê ev petrol, ev benzîn, mazot, ev gaz, hewa tûpa mesela ev tişt nebûn. Hebûn yanî binê erdê de bûn. Xwedê Teala ji roja ku dinya çêkiriya a hazir bûn di binê erdê de hilandî bûn. Niha îdî çend sala îhtiyaciya însana pê çêbû Xwedê Teala ji wan re derxist. Hê gelek madenê ku niha însana keşif nekiriya belkî piştî sed salî dî îdî ev madena petrolê hew kêr werê û îdî madene ji petrolê çêtir û bi qîmettir îdî derkevin. Belkî niha ev ax û kevirn û tiştine ku niha em dibê ti qîmetê wan nînin. Belkî zemanek were ev kevirê hene ku em dibê ya ev kevir çi ne nava erdan. Mesela bilxusus li vî welatê torê dibê li vî welatê çiya nav erda de hemû dever kevir in. Devereke bê kevir ku bê ya xwezî dibê ev de kevir nebane meşxwere li vê dirê elbek genim meşxwere lê çandibana. Weke deşta Beriyê, deşta Diyarbekirê, Batmanê, Mêrdînê, Qiziltepa çima deşteke ma wilo nîne ev çi kevir in. Niha em belkî em yanî ji ba kevira em e dilnexweş in. Belkî zemanek were 50 sal şûnde 100 sal şûnde ku bê ev kevir madeneke wilo bi kêrî madeneke wilo tê ku îdî ji petrolê jî bi qîmettir bê. Îdî xwediyê va erda û îdî wê kevirê xwe Wî dê bigire wê bifiroşin bikine ew maden. Yanî mo nizanî. Ma niha li deşta Hezexê ma ne wilo ye. Awa kevirê wilo mezin, wilo hemû sere rû erd. Tu dibê qey li wa dira çiya peqa hane wî dî kevir bela kirine. Kevirê wilo mezin in. Nav erdê wa ye, ev erdê wa heta niha bi kêrî çandiniyê nedihatin. Ê ha niha êdî makîne derketina wa erdê xwe paqij dikin, wa kevira jî dikine micir û dikine qûm û dikine çîmento û xerc. Ava çiqa menfîet tê de heye. Çiqa tiştê ku îhtiyacîya însana pê hebê û bixwaze ji xwe re Xwe Teala daye wa li ser wê erdê ji wa re hazir û amade kiriya. Wa in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Gelî mirova, gelî însana, heger hûn bêjin em ê nîmetê Xuda, qenciyê Xudê ku li me kirine, nîmetê ku li vê dinyayê li me kirine ka em ê wa bijimêrin? Hûn nikarin wa bihijmêrin, taqet û qeweta we pê nakeve ku hûn bihijmêrin. Yanî em nikarin yanî. Hîsab wê bisekinin. Mekîne wê bisekinin. Bîlgîsayar têra hesab û kitêbê wê nake. Ya em ê em ê sivik ha nazî tîma. Ji mesela ev av ni'metek e. Ji bo vê tîbûnê Xwe Teala ev ni'meta avê daye. Ê ya û heta ev av mesela em avan bê qey ni'meteke bi tenê ye. Heta ez vê avê vexwim, mesela ez tî dibim. Hinavê min ziwa bûn. Ew fehmkirina tîbûnê ku bê wela îdî ez bi xwe bihesim ku ev der tî bûa, nava min ziwa bûya ku îdî Mîjî fehm bike, ew sîstema fehmkirina tîbûn û birçîbûnê ew bi xwe sîstemek a. Wexta ku ez pê nehesim ku ez jî tî me, ez tî bûme îhtîyaciya bedena min, îhtîyaciya kezeba min û gurçikê min, hinavê min bi avê heye û ez bi xwe nehesim, eva yê çawa bê nikarim avê bixwim. Weke niha carna devereke erebê bişewitê, Ev erebê ev erebê niha ê elektronîk eva erebê nû vanê va modelê va saleyê dawiyê arizeke ku li ku dirê çê bibe sinyal li wê dirê li di hundirû de sinyalê dê lampa û li pê dikeve dibê arize li filan deverê çê bûa. Lê va erebê berê newlo bûn matora wê şewitî bane jî ava wê virt û vala jî bûbana pê nedihesiyan wê matorê şewitênê wê arize bidê. Heva ku ez tî dibim Em tî dibin û êdî em pê bi tîbûna xwe dihesin. Îhtiyacîya bedenê ku va bi avê hema ne nîmetek e. Êdî êdî heta zira em vê avê bixwin. Mezene jê re destek lazim e. Mezene heta ev av av vexwarin çêbe mezene bi destê xwe mêra jî neda. Ê ev av mezene di qedehekê de. Ev av di qedehê de ye. Ev qedeh nîmetek e. Ê ev qedeh çilo çêbûye. Bi çi madenê, bi çi sinetî heta ev qedeh çêbûye. Ê ev av çilo hat kete selhiyekî de, galonekî de. Ev jî lazim e. Ê êdî ev galon çilo çêbûye. Ê av av êdî ji kû dê tê? Ji mislixê tê. Ê ew mislix ew nîmetek e. Ê heta ew mislix bûr ve bû ew alet û cîhazê wê ew nîmet nin. Ê ew av çilo êdî ji binê erdê hate derxistin. Ew alet û cîhazê ku ew av ji binê erdê derxistin. Werhasil heta ku ev av hatiye ber destê min mezê bê çiqa nîmeta da, çiqa alet û cîhaza da hemû arî hevdû dikin hate ber destê min ez jî ez ê bi wî destê ku Xwedê daye da mêrajinê da. Em ê ênin mezina ewil beriya ku em bikine devê xwe de mezina çav pê dikevê. Çavê te wê kontrol dike. Ha dibê wela aveke paqij e û zelal e, qirêj û çepelî û mişkul û mêş û filan tiştekî qirêjî di nav de nîne. Çavê te kontrol kir. Çavê te qebûl kir got temam. Got ji alî min ve tiştek tê de nîne. Tê bênê ez me anî ber bêhna bêhvil jî kontrol dike. Divê got bêhvil jî onay bidê. Ka bêhneke pîs jê tê yan no. Tanî ber bêhvila xwe bêhna pîs jê nehat. Bêhvil jî xeberê dişênê mîjî dibê temam ji alî bêhnê ve dibê bêhneke pîs nîne. Te kire devê xwe de Tehma wê şor bê, tirş bê, tehl bê, pîs bê, efnikî bê, gefnikî bê, bê çi bê, hêgo neçiwe xwarê, devê te jî kontrol dike di laboratuwarê de ew jî gava onay da, êdî em ê çi dikin em ê daqulpênin. Ew daqulpandin ew sîstema daqulpandinê bi xwe ni'metek e. Mesela ji bo avê ev çend hebê ku me hatine bîra me me gotin. Weke ku Rabbê Alemê gotiya ji xwe em nikarin wa bijimêrin. Ji bo vê avê tenê tu bê ez ê vê avê ni'metê wê bên me ber çav tu nikarî. Deka ku êdî çavê me ne li pêş bana. Heta ku te xwarinek avek vexwar Ji bo ku tu şanî çavê xwe bikê ka di nava vê avê de mişkul hene nînin, mêşeke heye nîne, qirşik û darik û zibil û mibil heye nîne, çavê te li pişta serê te ne. Dibe ku tu awa birbane pişta serê xwe, te şanî çavê xwe kirbane, çav û kalê mêzê ne. Tiştek tê de heye nîne. Ha, çav gola tiştek tê de nîne. Bêhvila te jî na li vira. Bêhvila te li devereke dinê ya. Bêhvila te jî ha li vira. Bila Xwedê Teala bêhvilî jî li vir çêkiribane. Bide ber bêhvila xwe. Bide ber bêhvila xwe ka bêhneke pîs wê jê were yan na. Ji bo tehmkirinê jî bila ne devê te de, sîstema tehmê bila ne dev de bê. Sîstema tehmê jî bila li devereke dinê bê. A li pişt te bê. Tê rijênê wir. Tê rijênê wê derê. Ha tehm kir ku tehma wê xweş ya tiştekî xirab tê din îdî ji wir derxa. Wî dî hê ji nû îdî bêhna bike devê xwe dimê çiqa zehmet çêdibî. Mezin xwe teala çiqa xweşik însan ne bi edal û xweşik. Û hê jî însan bi Rabbê xwe re mucadelê dike û li ber Xwedê diravê. İnnel insane le zalûmun keffarûn. Muheqeq însan, însanê kafirî zehf zalim e û zehf nankor e. Însan hemû newlo ne. Însanê zalim, însanê kafir zehf zalim e û zehf kafir û nankorî ye. Yanî zalim manaya wê çi ye? Got li ser erda Xuda zulma mezin dike ku şirk e. Yanî îlahtiya Allah bi tenê qebûl nake, yanî qanûna Allah bi tenê şerîeta wî bi tenê qebûl nake, yan şerîeta Xwedê bi timametî red dike, înkar dike, henekê xwe pê dike û diçe li hember şerîet û qanûna Xwedê qanûn û nîzamine din çêdike û qebûl dike ji xwe re. Eva bû şirk, şirîk ji Xwedê re çêkir. Eva zulm kir, bêemriya Xwedê dike, kafirtiyê dike, ni'metê Xwedê Teala înkar dike. Însanî hûrê, însanî kafir. Û dîsa ya Muhammed bi bîr bêne, we îz qale Îbrahîm û wexta ku Îbrahîm pêxemberê Xuda ev dua kir. Halo got. Îbrahîm got çi? Got, Rabbî, hey Rabbê min, hey Perwerdegarê min, îc'el hazel belede amînen, got vî bajarê Mekkehê ewleyî, ewle bike. Yanî got di ewleyiyê de bê. Îdî Xwe Teala jî dua wî qebûl kir, bû bajarekî ewle, muqedes, pîroz, got kes xwînê tê de nerijênê, kes tê de zulmê li kesî neke û nêçîrê wê newne nêçîrkirin û darê wê newne birîn. Ha niha jî wilo ye, di dewra cehaletê de jî wilo bû. Beriya Îslamê jî va miletê muşrikê Mekkeyê jî qedr û qîmet didane wê axa Mekkeyê, axa pîroz. Yanî Ew erebê Mekkeyê wan muşrikê Mekkeyê yanî ser tiştekî pûçik jî bi sala herb digel ku bi hevdû re dikirin jî lê di axa herema Mekkeyê de leqay qatilê babê xwe jî hatibana dest nedanê de ser xatirê pîrozayiya wê dirê. Niha jî mezheb misliman hene wê dirê hecê. Dibe ku. Heywanatê wê nêçîr nekin, darê wê, geyayê wê qut nekin, jê nekin yanî guneh e, kêr nayê. Êdî got ya Rabbî vî bajarî bike bajarekî bi ewle. Wecnubnî we benîya min û zarwê min dûr bike ji çi? En ne'budel asname got em îbadet ji pûta re bikin yanî min û zarwê min ji îbadetkirina pûta re Me ji vana dûr bike ku em îbadet ji pûta re nekin. Pût çi ye mana pût? Ne îleh ti heykelekî ji kevira yan ji dara yan ji filan ya bêvan tu çêkî. Pût ew tişta ku te li ser Xwedê re te girt te qedr û qîmetek te dayê da û kete pêşiya Xweda da te wî Da pêşiya qanûn û nîzamê Xwedê Teala ew bû pûtê te. Îdî ew pût dibe ku mal û milk be, pere bin. Tu pû te pera ji xwe re bikê pût. Dibe ku zilamek pîrekekê ji xwe re bikê pût. Yanî ji bo wê pîrekê riya Xwedê jî dev jê berdê. Ew pût heskê serokek be, mezinek be, yanî çi dibe bila bibe. Got te wî di çavê xwe de mezin dêra. Û te wî danî pêşiya emr û fermanê Xuda, ava te wî kire pûtê xwe. Ha êdî ya Rebî min û zarwê min dûr bike ji îbadetkirina pûta. Ev dua kir. Rabbî, hey Rebbê min, înnehunne muheqeq van pûta, van îlah û Rebbê sixta, adlelne kesîren minennasî, gelek însan ji rê derxistine. Ma Fîrewn ne pûtek bû. Fîrewn got ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Ew pûtek bû. Yanî pût ne îlah kevirek ya ew kevirê vê dirê. Ew kevir nikare însanan ji rê derxê ew heykel. Ew heykel sembola tiştekî ye. Yanî însan ne ji vî kevirê re îbadet dikin. Mana ew însanî jî zanîbûn ku ew kevir kevirekî wa ne zirarê dê ne feyde dê bêrih e û wa bi destê xwe ew kevir û ew heykel çêkiriye. Ew heykel sembola qanûn û nîzam û sîstem û pêşkêşî serokek û mezinekî wa ye. Ku ya Rebî vana gelekî însan ji rê derxistin. Erê çawa însana dev ji îbadetê Xwedê qereha, dev ji qanûn û nîzam û sîstema Xwedê qerehan û li pey qanûn û nîzam û sîstemê wa pûta çûn. Femen tebi'enî, kesê ku li pey min werê bibe tabi'ê min di ilmê tewhîdê de, yanî li ser tewhîdê, li ser yekîtiya Xweda, yekîtiya îbadetkirina ji Allah tenê re li pey min werê, fe innehu minnî, Ew î ji malbata min e, ji ehlê dînê min e. Ew ji dînê îslamê ye. Lê we men asanî, kesê ku bêemriya min bike, muxalefeta min bike, yanî dînê tewhîdê qebûl neke, ya Rabbî fe inneke gafûrû rehîm. Ya Rabbî tu gafûr û rehîm î. Yanî îdî efwa te zehf e û rehma te zehf e. Ha yanî ev hê Xwedê Teala jê re negotibû ez şirkê efû nakim. Vega însanekî muşrik, kafir, heta ku sax e, tobe bike, ji wê kufra xwe û ji wê şirka xwe terk bike, Xwe Teala wî efû dike. Lê ku mir û şûnda, gava tobe nekiribe li ser wê şirkê, li ser wê kufrê miribê îdî efû jê re nîne. Xwe Teala dibê Înne Allahe la yexfîru en yuşreke bihî. Xwe Teala efû nake ku şirîk jê re were çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalike lîmen yeşâ. Lê ji xeynî şirkê, ji xeynî kufrê, Wa gunehê din efû dike. Ê ku Xwedê jê re bixwazê efû dike. Mesela yekî mislimanek îman û baweriya wî bi Xweda heye, şirîk ji Xwedê re çê nekirina, yanî li hember qanûna Xwedê qanûneke din qebûl nekiriye ji xwe re û çê nekiriye. Lê gunehine din kirine, cana nimêj nekiriye, cana rojî negirtiye, qumarê leyîstiye, eraqê vexwariye, zinayê kiriye, ez ji te re bêjim seb û xeybet û virr û derew, yanî hinek gunehine dî kirina, ev jî guneh. Xwedê Teala bixwaze karê efû bike û karê efû neke jî gava cezayê xwe bûrand wê dîsa ji cehenemê derkeve yanê cenetê. Lê gava tevlî şirkê miribe efû jê re nîna. Lewra şirk zulma mezin e. Yanî weke niha te dît di dewletina de dewletê dinyayê hemî jî wilo ne. Heger miletê wê sûcekî sivik bike Yanî xetana sivik li buhara dewletê bike, carna dewlet çi dike wan efû dike. Mesela vergiya xwe nedaya, ya ji te re bêjim sîgorta ereba xwe nerazandiya, prîmê nizam çi nerazandina. A deynê wayê nizam banqê heye. Welhasil û car carikna heta vayê di hepsa de jî ê go dizî jî kirina, ê go kuştin jî kirina û ê go hemû tişt kirina tedî carna dewlet çikê wan efû dikî. Aha. Lê ka bila sûcekî giran li buara dewletê kiribê. Yanî li ber dewletê rabûbê. Serok û mezinê dewletê heqaret wa kiribê û serok û mezinê dewletê kuştibin. Beyreqa wê dewletê binpê kiribê. Dewleta beyreqa wê dewletê anayasaya wê qanûn û nîzam û hakim û sewcî mehkeme û filanê wê wilo li ber wa rabûbê. Te dît dewlet ji vê dibê dibê teror sûcî dibê sûcê terorê ye. Te dît dewlet vana efû nake. Aha. Haydî Xwedê Teala jî Sûcê mezin, zulma mezin li cemê çi ya? Şirk a. Ku ebdê wî, însanê ku Xwedê çêkiriye li ser wê erdê, rabin li ber Xweda, rabin qanûn û nîzameke din, sîstemeke din, anayasake din çêkin û şerîeta Xwedê yasax bikin, rakin, şirîka ji Xwedê re çêkin û îbadet ji hineke dî re bikin, ev ev zulma mezin a, ev sûcê giran a, ku tevlî vê bimirin, Xweda Teala vê efû nake. Lê ji xeynî vê va gunhê din ê. Welo çiqa gunhê dine mezin kiribin jî weke eraq vexwarbê, qumarê leyîstibê, zinayê kiribê, a ji te re bêjim însan jî welo kuştibin, qetil jî kiribê, peyra Xwe Teala bixwazê karê wî efû bikê û ji xwe te got tobe bikê Xwe Teala toba wî qebûl dikê. Rabbena, Hey Rabbê me! Ev wextê ku êdî Hezretî Îbrahîm hata bajarê Mekkehê hê ku Mekke ava nebûbû û çoleke zip û ziwa bû, ne dar, ne av, ne kehnî, ti tiştek wê dê nebû, ne teyrik, ne heywan. Ji bo ku erdeke zip û ziwa bû ne însana xwe lê digirt û ne heywana xwe lê digirt. Hat pîreka xwe û zaroka xwe Îsmaîl, hê Îsmaîl di dergûşê de danî wê çolê. Danî wê çolê pîreka wî got ma te çima tu me dênê vê derê û kes li va de nîne ne avek ne filanek ne însanek got ma gelo Xwedê emir kiriye Rebbê te emir kiriye got tu me li vir bihêlê û te herê got belê got Xwedê Teala emir kiriye ê got naxwe wî çaxî piştî got Xwedê emir kiriye naxwe Xwedê Teala me li vê dê me şerpeze nake heja Xwedê ji me heye. Û dî man li wê dirê, û dî qiseta heta ku îdî ava zemzemê li wê dirê derket, Xwe Teala ava zemzemê ji wan re derxist, û îdî ew der milet însana xwe lê girt û bajar ava bû, û heta îdî Hezretî Îbrahîm û kurê xwe Îsmaîl bi emr û fermana Xwedê li wê dirê maleke Xuda yanî Kabe ava kirin, û îdî ji hingî ve û heta qiyametê ew der wê bibe bajarekî wilo. Got ya Rabbî! Înnî eskentu min zurriyetî, min hinek zuriyeta xwe, got Îsmaîl û diya wî Hacerayê, min wahişt bîwadin li niwaleka xeyrî zî zer'in, got çandinî lê çênabê, yanî çandinî lê nîne, çima ava wê nîne kî got çandinî ew dexil lê çêbibê. Înde beytîkel muharremî. Li cem mala ta wê mala ta pîroz bi qedir malûm e beriya tofanê hêbo tofan nehatibû bi wa dira da ji roja ewil da Kabe li wê dirê hebû. Bi bavê me Adem hê Kabe li wê dirê ava kiribû lê belê îdî tofan hatibû ew Kabe jî xira bûbû. Îdî cara di dua bavê me Îbrahîm dîsa ava kir bi emrê Xwedê. Rabbena hey Rabbê ma liyuqimussalate ji bo ku li mêj bikin, ji bo ku zuriyeta min ji xwe re li mêj bikin, fec'al ef'ideten minen nasi qelbê hinek însana bizîvirêna tehwî îleyhim bila bi ser wa de herin. Erê. Got, Berê hinek însana jî qelbê wa bide wir, nexena zuriyeta min wê dirê bi tenê nemênê, şerpeze nebin. Îdî Xwe Teala dua wî qebûl kir. Eva ava Zemzemê li wir derket. Ê gava îdî ava Zemzemê Xwe Teala derxist, îdî însana xwe li wê dirê girt, îdî ew der ava bû û bû gund û bajar. Erê. Bide got berê hinek însana bide bide wir. Ne got însana hemûa. Yanî got hingî dua kirban û gotban berê însana hemûa bide wir wê Îbn Abbas dibêje dibê got wilo dua kirbana wê berê Fars û Rûma û însana hemûa jî ketibane wê dê. Îdî got berê hinek însana bide wir. Îdî hinek însan çin û hinek naçin. Erê. Werzuqhu mine's-semerati û rizq bide wana ji texlîtê fêkiya. Leallehum yeşkurûn. De hêviya heye ku muheqeq avana şikrê te bikin. Erê. Îdî ava bi duaya bavê me Îbrahîm çi texlîtê fêkiya li dinyayê ku çêdibin bixwazê li wê dirê hene. Xwe Teala wilo çêkiriye ku ji her çar terefê dinyayê taam û fêkî hemû têne wê dirê. Ev dua bavê me Îbrahîm a. Rabbena hey Rabbê ma inneke te'lemu muheqeq tu dizanê ma nuxfî tişta ku em diveşêrin jî tu dizanê we ma nu'lîn û tiştê ku em eşkere jî dikin tu dizanê we ma yexfa alallahi min şey'in û ji xwe tu tişt li ser Xuda xefî namênê bi dizî namênê fil arzî wela fis semayî ne li erdê ne li azmana tu tişt ji Xuda xef nabê. Nayê veşartin. Elhemdulîlehillezî ev bavê me Îbrahîm e vê dibêjê. Dibê hemd ji wî Xwedayê ku wehebe lî ji min re hediye û hibe kiriye daye min elel kîberî digel ku ez î kal û pîr jî bûm Îsmaîle Xwedê Teala Îsmaîl da min. Bavê me Îbrahîm 99 salî bû. Î kal bû, pîr bû, bi wê kalîtiyê, bi wê pîrîtiyê Xwedê Teala Îsmaîl dayê da kurê wî çêbû, navê wî danî Îsmaîl. Wê Îshaqa û Xwedê Teala Îshaq jî dayê da, îdî ew jî 212 salî, îdî ser sedî wara, ser sed û deha ware bû û Xwedê Teala Îshaq dayê da. Mezin Xwedê Teala pêxemberê xwe heta sed salî bê zaro hiştiye. Wî cerib wa wa ceribênê. Îmtîhanê herî giran ji serê pêxembera tên. Xwe Teala pêxemberê xwe diceribênê. Sed salî wî li hêviya zaro hişt. Piştî sed salî xwe Teala ji nû zaro dene. Pîreka wî jî eynî wilo. Êdî mesela go çilo zarwê wî çêbûn melaîket hatin go herin qewmê Lût bibine hilakê. Ew qewmê Lût ewa go fiîla şenî û pîs dikirin. Go kesî beriya wa di alemê de ew fiîlê wilo pîs nekiribûn. Go çi bûn? Zilam û zilama bi hev re zinayê dikirin. Go niha, niha jî vê esra me de dibê hemoseksuel, dibê escinsel, dibê hiqûqê wa jî heya, dibê heqê wa jî heq a, dibê bila hemoseksuel jî, escinsel jî ew jî bi ser û dilê xwe bin. Ji xwe bi va qanûnê beşerî, bi qanûnê Ewropayê, bi vê Îstanbul Sozleşmesiyê ji xwe îdî ev heq û hiqûq dane wa. Yaw ev ne heq a, ev ne hiqûq a. Heq tişta ku Xwedê dabê te û heqê te ya. Tişta ku Xwedê ji te re serbest nekiribe ew ne heq a. Rabbê alemê ev heq nedaye, ev serbestî nedaye. Tu vî heqî ji ku dê ji xwe re dibînî? Dev ji homoseksual û eşcinsela berda ku zilam û zilam û pîrek û pîrek. Yanî ku zilamek û pîrekek jî bê nîkaha Xwedê keyfa wa ji hev re were bê em ê bê nîkah em ê bi hev re rabin û rûnin û têkilî û eleqeyê cinsî bi hev re bikin dîsa ev ne heqê we ye. Yahûd bê em hej hevdû dikin zilamek û pîrekeke jî hûn hej hevdû bikin jî ev ne heqê we ye ku hûn wê bikin. Heq çi ye? El hequ min rabbike Heqî ji cem Rebbê te ya. Tişta ku ji cem Rebbê te ji te re nehatibe û ne heqê te ya. Rebbê alemê izn û destûra wê nedabe û ne heqê te ya. Zilamek û pîrekek bê nîkah, bê izn û fermana Xwedê Teala bi hev re hevaltî bikin, rabin û rûnin dest bidine hev, bi hevdû re têkilî û eleqe û destdanê bikin, ev ne heqê wa ye, ev zina ye, ev fehşatî ye. Ê eva ku bê wela du zilam, yahûd bê keyfa wa ji jê re tê du zilam, du pîrek. Yahûd keyfa wa jê re tê êdî naxwe bû heq, ê naxwe ereba min heye û ereba te jî heye. Keyfa min ji ereba min re nayê, keyfa min ji ereba te re tê. Ê naxwazê ereba te ji te stênim. Çêdibe? Ez hatime mala te, min mêzan telefona te ji ya min qençtir a. Yaw kêfa min zaf ji vê telefona te re hat. Naxwazê vê telefona te ez ê bibim. Ez ê bibim, heqê min a. Çima kêfa min jê re hat? Yaw ma hema kêfa te ji çi re hat tê bibê? Got xwediyê malê nedê te. Bê zina xwediyê malê tu nikarê qirşikî jî ji mala wî rakê tu bibê. Gava ne bi dilê wî bê. Got izina te dabê Karê xaniyê xwe, mala xwe, ereba xwe, hemî tiştê xwe li ser te çêkê. Bê bila ji te re bin. Hediye bikê kare bikê. Hingî bo heqê te. Lê gava bê izna wî bê qirşikî jî, sîsikê jî, dendikê jî tu nikarê ji mala wî bibê. Heram a. Xwarina ku danî ber te bixwe afiyet bê ji te re û heqê te ya. Lê xwarina ku neanî bê danî bê ber te. Di hundirû de sed texlîtê diyê xwarinê heye. Hemû neanîne ber te. A ku anî bê tê bixwe ya ku neanî bê tu naxwê. Ne heqê te ya. Peyre ji mala xwe tiştek hediye da ta, got bila ev telefon hediye bê, yan bila mesela ev şekal, ev çakêt, ev gumlek hediyekek da ta, serçava. Heqê te ya. Ez nikarim bê wela deyna bi xwe re neba. Ya xwediyê malê ew gumlek da te, xwediyê malê ew şekal da te, xwediyê malê ew pere da te, xwediyê malê ew saet, ew telefon hediye kir ji te re. Ew heqê te ya. Kes nikare bê wela çima tu bi xwe re dibê. Lê wexta ku bêzina xwediyê malê bê, bêzina xwediyê malê bê tu ra jî sîsikê jî, dendikê jî, qirşikê jî tu ji wê de bibê ne heqê te ya. Êdî di vê kaînatê de jî Tişta ku Rebbê Alemê ji me re helal kiribe, serbest kiribe ew heq a, tişt ew heqê me ya, em karin jê îstîfadê bibînin, tişta ku serbest nekiribe ew ne heqê me ya. El heqqu min Rabbike, heqî ji cem Rebbê te ya. Ji xeynî heqiyê, femaza ba'del heqqi illa zalal, tişta ku ne heq be hemû dalalet û rêşaşîtî û rêş jirêderketin û fehşiyat û çepalî û pîsîtî ya. Êdî va hemoseksuela, va eşcînsela, va nizanim çepal û pîse, qûneka. Divê ya dev heqê me ya. Û êdî milet, û êdî ji wan re çine mîtîngê wa û heq didine wa û di televîzyona de û di înterneta de û divê ya divê heqê wa jî heq e. Heqê wa ne heq e. Ev ne heq e. Ha êdî qewmê Lût ew fi'la pîs dikirin, êdî melayket hatin ku qewmê Lût bibine hilakê, barana kevira bi ser wa de Xwedê Teala barand û bakî sincirî, bakî germ Xwedê Teala bi ser wa de barand. Êdî hatine cem Îbrahîm ku em hatine mizgîniya kurekî didine te. Êdî got ma wê çawa kurê min çêbû ez jî pîr im û pîrek jî pîreka Îbrahîm jî li wê dê bû. Got ez jî pîr im îxtiyar im got li ba Xwedê Teala hesanî ya. Got em ê herin qewmê Lût bibine hilakê. Erê got em hatine qewmê Lût bibine hilakê û êdî çûn qewmê Lût bine hilakê. Ha niha jî ew fi'lê wilo pîs di nav Me de jî hene wê xwe Teala di rûyê wa de wî diyê ku ji wa re dihesênin û ji wa re wê fi'la pîs îmze dikin û dikine yasa û qanûn wê xwe Teala ezabekî pîs yê bi serê me hemû wa de wê bişêne neûzubillah Xwedê me jê muhafaza bike. Yekî pirsa kiriye seyda lê xweşik tam fêm nayê fêmê seyda. Gotiye seyda me got kî însanekî nekaribe rojî bigire kefaretê rojiya xwe Dibe zarokê xwe çawa bike? Erê. Vêga kefaretê rojiyê wê rojê camêrekî dî jî ji min pirsî kefaretê rojiyê wextê ku nikaribe rojiya xwe bigire kefaretê rojiya xwe jî eynî weke zikatê û weke fitrê nikare bide zarokê xwe. Nikare bide zarokê xwe. Zarok çênabin bi kêrî zaroka nayê. Kêrî zarwa nayê. Ha di mezhebina de her çiqa fetwe dayî jî di hinek mezheba de dibê karê bidê. Lê belê ya baş ew em hûn nedê. Wexta ku îdî em bê bila her kes îdî bidê zarwê xwe ji xwe îdî îdî kes îdî nema îdî qencî kes bi kesê dî dikê îdî her kes wê bidê zarwê xwe. Ha ke îdî zah dixwaze ji zarwê xwe re qencîkê dî bike ya bila ji malê xwe bila bidê zarwê xwe. Yanî ne bila maye li ser wê fitrê li ser wê zikatê. Belê. Inna Rabbî naxwe hemd ji wî Xwedayê ku bi pîrîtî hê ez î kal û pîr bûm Xwedê Teala Îsmaîl da min û pey re Îshaq da min Inna Rabbî lesemî'ud duaî muheqeq Rabbê min duaya qebûl dike dibihîze cewab dide Rabbî hey Rabbê min De ka em dêhna xwe bidinê de bavê me Îbrahîm çi dua ji xwe û zarokê xwe re kiriye û ka êdî em çi duayê ji xwe û zarokê xwe re dikin. Em ya xwe û ya bavê me Îbrahîm em bidine ber hev. E ka bavê me Îbrahîm çi gotiye? Rabbî, hey Rabbê min, ic'alnî muqîme selatî. Min bigerêne ji wayên limêjker ê ku limêja xwe dikin. Û min zurriyetî û ji zuriyeta min jî bigerêne li mêşker, ê li mêşker. Yanî di nav zuriyeta min de jî bila ê li mêşker hebin. Aha. Min ze dua kiriye gotiye ya Rabbî min bike ji mêşkera û ji zuriyeta min jî. Malum e zuriyeta wî hemû ne di riya rast de ne, hemû ne mêşker in. Hinek ji zuriyeta wî jî ji ehlê îmanê ne û ji ehlê mêşê ne. Ha li mêş tiştekî muhîm e ha. Ne wilo tiştekî seresere û sivik e. Ne tiştekî seresere ye. Mesela ha ayeta niha jî got bila zuriyeta min got ya Rabbî muadanî cem Beytul Heramê li yuqîmu selate deqene li mêj bikin. Li mêj di Îslamê de yanî tiştekî ferz e, ferzeke zeh muhîm e. Ya Rabbî min jî bigerêne muqîma selatî ji wayê li mêjker û ji zuriyeta min jî. Rabbena ve teqebbel duaî û ya Rabbî duaya min qebûl bike. Rabbena hey Rabbê me beze dîsa Îbrahîm dua dike. Em jî va duaya ji xwe re bikin. Em jî wilo be ya Rabbî min bigerêne ji mêşkera û ji zuriyeta min jî ji zarokê min û kufletê min jî bigerêne ji mêşker. Rabbena hey Rabbê me ixfir lî min jî biqefirêne we lî walîdeyya û dê û bavê min jî. Eva min zê dua kiriye. Naxwe min hûn jî dua ji xwe re jî û ji dê û bavê xwe re jî bikê. Lê belê vêga bavê Îbrahîm îman nanîbû. Bavê Îbrahîm ne li ser îmanê bû, ew li ser kufrê bû. Ê ji yê kafir re dua nayê kirin. Ê malûm e hê ku Xwedê jê re negotibû, hê hê jê re negotibû dua neke. Ew beriya ku Xwedê li serê yasax bike ev dua ji bavê xwe re kir. Lê êdî piştî ku Xwedê Teala got dua neke, êdî dev ji duayê qera. Ji min re û ji dê û bavê min re we lil mu'minîna û ji bawermenda re jî ya Rebî me bixefirêne yewme yeqûmul hîsab roja ku wê hîsab çê bibê yanî wê Xwe Teala roja qiyametê hesabê xwe dênê wê hesab ji însanan bibînê. Ev çûn. De êdî vêga zalim kî ne zalim? Zalim ew ê ku zulmê dikin. Yanî ew ê ku neheqiyê dikin. Yanî zulm çi ya? Ew ê ku tişta dênine ne cihê wê de. Yanî ne cihê wê wî tiştî dikin. Mesela ev telefon a min e. Ev cihê vê telefonê got destê min de bê. Di bin kontrola min de bê, di bin zebt û rebta min de bê û ez îstîfadê jê bibînim. Ev telefon heqê wê ew e ku bi min re bê. Yek were vê telefona min ji min bistênê û ji xwe re bibe yan bide hineke dî. Eva heqê vê telefonê ne ew e ku destê wî de be ya destê hineke dî de be. Eva ev telefon heq e ku destê min de be, di bin kontrola min û zebt û rebta min de be, ez îstîfadê jê bibînim. Ne di destê yekî dî de be. Vê telefonê ji min bistênê ji xwe re bibe yan bide hineke dî eva zulm kir. Ava zulm kir. Îdî ev zulm a. Zulma ku îdî em bi xwe bi xwe lev dikin, ez heqê te ji te distênim, ew yê wî ji wî distênê, tu yê min ji min distênê, ez neheqiyê te dikim, ez bê sûc û sebeb têm zirara te dikim û bela xwe li te didim û neheqiyê û seba te dikim. Ez îca bikê hevdû dikujin û hevdû malê hevdû xesp dikin, heq û hiqûqê hevdû diperçiqênin, heq û hiqûqê hevdû diperçiqênin. Ev zulm a. Lê belê êdî zulma ji vê meztir heye divê ku em wê jî zanibin. Zulma mezin çi ye? Ku heqê îbadetkirinê, heqê teslîmiyetê ji Allah tenê re bê, wî heqî ji Allah distênin û didin hineke dî. Weke niha me mînak anî, me got heqê vê telefonê, ev telefon ya min e, heqê ku destê min de bê, di bin kontrola min de bê, di bin zebt û rebta min de bê, ez îstîfadê jê bînim, heqê vê telefonê destê min de bê, yek tê ji destê min derdixê. Eva bû zulm. Êdî heqê îlahtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê rebbîtiyê, heqê îtaet û teslîmiyetê ku ji kê re bê? Ji Allah tenê re bê. Ê yek were vî heqî ji Allah bistênê bidê yekî dî yan ji xwe re bibê, weke Firewnê Misrê digot ez îlahê we me, ez rebbê we me. Digot ez rebbê, ena rabbukumul a'la, ez rebbê we yê herî mezin im. Digot, Ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahne wey din hebin. Mana ku ez îlahê we me, yanî hûn ê biya min bikin, hûn ê îtaata min bikin, hûn ê emr û fermanê min qebûl bikin. Eva vî Firewnê Misrê, vî serokê Misrê, vî mezinê Misrê çi dikir? Heqê îlahtiyê, heqê rebbîtiyê, heqê îbadetkirin û teslîmiyetê ji Allah distan, ew heq ji xwe re nas dikir, ji xwe re didît. Digot, Ey milet! Ey bajarê Misrê mileto! Digot, Biya min bikin. Îtaata min bikin. Biya Rebbê Mûsa nekin. Ê ha niha jî heta qiyametê kîjan serok û mezin û axa û beg û padîşah û qiral û siltan û patron û kî rabê ji însanan re bêjê, Bê hûn biya Xwedê nakin, şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê yasak bikê, rakê û ew ji xwe re qanûn û nîzamna çêkê. Berê însana bidê vê qanûnê, bê hûn mecbûr in biya vê anayasa, vê qanûnê, vê nîzamê, vê sîstemê bikin, weke niha tedî bê layîqliq, yanî bila dîn eleqa xwe ji dewletê newênê. Yanî zilamê dewletê çi qanûn û yasaya derxin, dîn bila eleqa xwe pê newênê. Yanî dîn çi ye ku îslam e. Ê xwediyê îslamê kî ye? Allah e. Yanî bila Allah eleqa xwe me nênê. Eva bû çi? Bû şirk. Eva bû çi? Bû zulm. Eva zulma mezin dikin. Zulma mezin ev e. Ha êdî însan. Zalim vê zulmê dikin û pane mot mêzênê zû bi zû tiştek nayê serê wan. Îdî Xwedê Teala ji me re dibêje, dibê wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Dibê zan neke kî yanî wilo hesêb neke ku Xwedê Teala î gafila ji tişta ku zalim û kafir û muşrik dikin. Yanî Xwedê Teala ji kirinê wa, ji vê zulma wa, ji vê şirka wa Xwedê neyî gafila, haya Xwedê jê heye. Ê çima naxwe niha tiştek dest dest xwe re nayê serê wa? Pana zalimek belkî sed salî, 200 salî zulma xwe bike û di heyata xwe de neyartiyê bi dînê Xwedê re bike û şerîeta Xwedê qebûl neke û dînê Xweda re herbê bike û li hember qanûnê Xwedê qanûn û nîzam nedin weke demokrasiyê û laîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê, ateîzmiyê. Va qanûna çêkin û çima tiştek nayê serê wan? Îdî Xwe Teala dibê zan neke ku Xwedê yî xafil a. Wilo hesêb neke ji xwe re ku wela Xwe Teala ji kirinê zalima yî xafil a, wela haya Xwedê Teala ji kirinê wan nîna. Haya Xwedê jê heye. Innema yuaxiruhum Xwedê Teala wan dide paş, wan ezabê wa taxîr dike, yanî niha zû bi zû ezab nade serê wa, wa dihêlê, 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 wa taxîr dike heta kengî, liyewmin teşxesu fîhil ebsar, wa taxîr dike ji rojeke wilo re ku çav jê ditirsin, çav jê ditirsin. Yanî ku roja qiyametê ye. Wa dihêlê wê roja qiyametê. Ku çav wê ji ber wê rojê wê bitirsin. Wê çavtirsandî bibin. Ezabê way giran têlê hingî. Naxwe heya Xwe Teala ji zalima heya. Belê. Xwe Teala me muhafaza bike ji zulmê û ji zalima û ji şerrê zalima û ji şerrê kufrê, ji şerrê şirkê. Amîn. Wa axiru da'wana gelî. Yekî ji xwe pirsa kirê gotê ma mo karê zekatê bidê zavayê xwe sêda. A zavayê xwe mo karê zekatê bidî da. Mo karê zekatê bidê zavayê xwe fitra be, zekat be, çi dibê mo karê bidê zavayê xwe belê çê dibê. A belê gelî temaşevana bila xêra we bê hûn jî bi xêra dê û bavê xwe vê weşana zindî, vê dersa ha, vê vîdeoyê ji hevalê xwe re bişênin. Hûn jî ji hevalê xwe re parve bikin. Û hevalê xwe dawetî vê sayfa ma Evîndarê Îslamê heye bila ew jî wê sayfê bişopênin, bila biecibênin. Gelê temaşevanan bila xêra we bê. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Alemê ye.